يتذكر الكردي حين أزوره غدا فيبعده بمكنسة الغبار إليك عني. Dema seredana siba wî dikim, Kurdo bi bîra xwe tînê sibê, dûr dixe bi bermalka tozê û dadmalê, Dûr keve ji min, ji min dûr keve. Çiya her çiyan e. Vodkayê vedixwe ji bo yî sawir bê layî bihêlê. Ez rêwiyê ber bi xwe me. Hejleglegên Siwêlek biraderên min e xiniz û gemjo. Sîberan ji nasnama xwe dadweşînê. Nasnama min zimanê min e. Ez û ez. Ez zimanê xwe me. Ez sirgûn û meşextê zimanê xwe me. Dilê min kuzota Kurdo ye li ser çiyayê wî şîn. Nîqosya paşmayeke di helbesta min de weke her şarekî dîtir. Li ser duçerxekî layan bar dike. Û dibe. Niştecî aliyê dawiyê me. Wisa valahî hilbijart û xew kir, xew kir. Li ew kata ku cin ketin nav peyvên wî de xewnan bi çi tiştî nabîne. Yên xewnperest Rojgara bi romet dibînin û diweşînin deriyê siba zêrîn. Ne siba û ne dihê min heye. Dem qada min e spî ye. Mala wî pak bû wekî çavê dîkil, ji bîrbûyî bû wekî xîveta serokê êlekê. Yê ku belav bûyî wekî peran. Xaliyakî ji hiriya qurmiçî, ferhengeke hatî xarin, pirtûkên bi lez bi berg bûne, balîfên neqişkirî bi destên aşvanê hotêlê, kêrên tûjkirî ji serjêkirinê re. Kêrên tûjkirî ji serjêkirina balinde û bazan re. Vîdyok ji bo tameşekirina kiryarên siksî. Û hinek destî ji istiriyayên xwe di pîva pê re zarzimanî. Xaniyekî vekirî bû ji bo qerzebariyê. A li vê deverê li vê deverê Tirk û Girîk rola dijûnan diguhêzin. Demburandina min û leşkerên li ser sînor kenekî reş e. Va rêvînga ne rêwî ku çawa li hev tê. Başûr bareş e û rojhilat rojava ye di pêpirkê de. Buxçe ji bara tune, erkê tozê nîne. Wekî ku bîranînên xwe veşêrê got, Na, na, stranan nabêjim. Dema sîbera wî dikeve dara akasya yan baraneke sivik porê wî ter dike, bang dike. Bang dike gur were meydanê, were kurê kuşkê. Em li dahola vê şevê bidin ta ku em miryan rêzgar kin ji xewê. Kurd berve agirê rastiyê diçin. Kurd berve agirê rastiyê diçin wekî perperîkên helbestvanan û tên sotin. Dizanin, dizanin çi dixwazin ji wateyan. Hemû tiştek ji xwe ye. Hemû tiştek ji xwe ye. Pîvanê jî fêlebaziyê xwe hene û serokê nakokiyê jî fêlebaziya xwe heye. Peyvan ji qîzikî dixe û vedigerîne ferhenga xwe, careke din dûşîze dike. Hespê avê ta tîmar dike. Wekî berxan dajo tabûra xwe, rovên zimên kur dike. Tûlhildan ji dûriyê stand. Min kir tiştê wî mijî bi birayên min re kir. Min kir tiştê wî mijî bi birayên min re kir û min dilê xwe biraşt mîna nîçêrekê. Ne wek ez dixwazim û ne ez ji xakê hez dikim ne bîtir û ne kêmtirî ji helbestê û hîç ji ba pê ve Ji Kurdo re tiştekî dîn nîne. Ew û ba di hev de niştecî dibin, rahatî hev dibin. Ji bo ku rêzgar bibe ji taybetmendiyên xakê û tiştan, wî bangî nenasî dikir. Ey lawê azad, ey beranê nepeniya sermedî ku te dît bavê te li sêdarê xistine, wî da nexe ji werîsê asîman. Na, wî da nexe ji werîsê asîman û wî gor neke bi sirûda xwe kûvî. Bin ax neke lawê min, bin ax neke lawê min, ba yadîgariya Kurdo ye ji bo Kurdo. Li sirgûna wî kurê min. Û li dora ser û pişta min û te baz û balinde gelek in li Anadola Fere. Termê min raz û nîşan e, bi destê nepeniya xwe bigire û bibe çareseriya wan û asîmanê xwe yê yekê bikêşe rometa xwe ye cadoyî. Weriya be ji vedana hêviya birîndar, weriya be ji vedana hêviya birîndar. Ew hovekî efsaneyî ye. Anha tu azad î, kurê derûnê xwe yî. Tî azad î ji bavê xwe, ji mirdaliya navan. Bi ziman serkeftî bûyî li ser nasnamê. Bi ziman serkeftî bûyî li ser nasnamê. Min got ji Kurdo re bi ziman te tola dûriyê stand, ez naçim biyabanan. Min got û ez jî û min li ba nêrî. Şev baş, şev baş.